Belê temaşevanên birêz li ser vê babetê radiwestin li ser demana îctîmaî ya ku weke merc hatibû danîn ji bo nûkirina îqameyên penaberên Sûriyên ku li Herêma Kurdistanê dimînin bila ez zanyariyên zêdetir di vê derbarê de ji mêvanê xwe yî stûdyo Birêz Murad Seîd endamê Desteya Rawişkariya PDKS'ê bizanibim. Birêz Murad hevdema te baş bi spas ku tîro mêvanê me ye. Eger min behsa penaberên Sûrî bikin hatî belavkirin kesê ku temenî jêr 60 salî be nade jina ku temena wê temenê wê 50 sal bi nade. Spasiya we dikim û spasiya ARK dikim. Bi navê Mekteba Eleqat, Ofîsa Pawendî, Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Ême em wekû Kurd in yanî Kurdê Rojava em hatine Kurdistanê wekû li bi biryara cenabê Serokê Hêja Kak Mesûd Barzanî û rê hatiye vekirin û ev milet hatiye li vê derê ji bin zulm û te'dariya rijêma Sûrî hatiye li vê derê îş dibêye. Ême em faciên ku va biryarek hate standin divê her penaberekî wexta ku îqamayî tê kerê divê 500 hezarî deman îctîmaî bidê. Ev deman îctîmaî mesela yekî penaber ne şixul e, ne kar e, ne tiştek e û ne mozif e, eger ji hezara hezara yek ji xwe re wezifî bê li cihekî, ew cih jî ew xwediyê wê şerîkê jî xwe nake berpirs di ber wî însanê mozif de jê direvê ye. Yanî wexta ku li jinek diçê meselen dayrekê te dî ew ê penaber dane alîk yan veşartiş bi qena ew li jina hikûmî wî nebênê. Ev ne girêdaya bi qewanîn duwelî ve. Qewanînê duwelî me got wed'ê herêmê cuda ye ji wexta ku niha dewleteke serbixwe bana tebî ew qewanînê duwelî hemû çik bi nisbetî xelkekî dihate tetbîqkirin. Belê wexta yek emrî dibe 60 sal teqaud derdikeve. Divê êdî neşixulê, divê nemezin be, divê ji wê daîreyê derkeve, êre mala xwe danîşê ji bo rehetiya xwe bisêne. Û yekê kêmî 18 salî jî hesêb be însanekî hêsta qasir e yanî tê negihaya heta herê şixula bike. Ev qanûn bi her du caniba behs dike ye. Bi nisbetî penaberê me yê ku li vê derê em faciên ku biryar derket wela divê deman îctîmaî bide û însanekî penaber Ev însanê penaber mal heye çar pênc însan di vê malê de ye. Wexta ku her yekê 500 hezar 500 hezarî bidin yanî tu rê li pêşiyê namênê ji xey astengiya pê be. Wê çi bike, wê bi ku darê? Her rê Sûriya muşkîle ye, her rê dewletê dî Ewropê zehmetî ye, rê nîne. Yanî wê çi bike? Û şixul jî nîne, kar nîne heta ku karibin meîşeta xwe bikine. Ve ema wekû Ofîsa Peywendî, Partî Demokratî Kurdistan Sûriya, Mekteb Elaqat, bi serokatiya Kak Kak Seîd Omer me teherûke zêde kir. Yanî teherûke baş me kir. Bi heqîqet hemû mesûlîn hatine dîtin yê ku berpirs di ber va mesela de. We bi tarî jî em gihane mekteba serokê berêz serokê hikûmeta herêmê û jê re hate behskirin û yekser biryar hate standin ku ev biryar rawestê. Ev biryar rawestê û her însanekî penaber here îqama xwe nû bike ye. Û em bi heqîqet jî bi navê Partî Demokratê Kurdistanî Sûriya û Ofîsa Peywendî em spasîke germ germ ji Serokê Hikûmeta Herêmê re û ji Hikûmeta Herêmê re em dikine. Yanî Miletê me baş bizanbe karê me, şixulê me wekû mekteb elaqat çi qedayê ku girêdayî be miletê me ve em lê pirsyar dikin. Bê şewşera, bê ku em derkene Facebooka, bê ku em ser televîzyona em bê wela em ê vê bikin, em ê vê bikin, em ê vê bikin. Em dibînin wekû partî hatiye avakirin ji bo xizmetkar be ji miletê xwe re, bi êşa miletê xwe bihsê ye û xaseten mekteb elaqat ev karê wê ye, şixulê wê ye. Çi tişta ku girêdayî be bi bi miletê me ve û ji bo rehetiya miletê me em yekser lê pirsyar dikin. Ne bes ev mesela niha em mesela wela deman îctîmaî bi tenê ye na. Gelek mesail em lê pirsyar dikin. Heta mesailê hidûd em lê pirsyar dikin. Beriya niha 3000 dihate standin ji bo xelkek ev ê penaber herê tehlîla xwînê çêkê. Ew na me cihûd nî baş tê de kirin ew hate lexûkirin hate rawestandin. Ev ha jî ve niha hate rawestandin bi biryara. Cenabê Serokê Hikûmeta Herêmê û cihê spasî û şehnaziyê ye. Ne yanî ême em ti cara em tefkîr nakin em nabê wela ev biryar hatiye standin ji bo êşanname ya ji bo yîn zanim çi ya île axirî. Yanî em gelek biryar têne standin mumkin e Nayê teqdîrkirin ew tênegihandinek heye ji teref hin mesûlî ve û ka heta kî derecê ev zerarê digihênê milet. Bi heqîqet ev wêne hişt ev deman îçtîmaî biryara wêne hişt miletê me tevde wekû miletê Rojava tevde êciz bû, tevde ma heyîrî nizanî çi bike yanî. Lê Ez dîsa tekîd dikim me şixulekî baş ji jê re kir û mekteba cenabê Serokê Herêmê hate dîtin û biryar niha hatiye rawestandin û ez di Yanî bi awayekî demkî niha hatiye rawestandin. Eger heyt pêşerojê de were ektîf kirin. Belê niha hatiye rawestandin ew vêca dimîne tevayî şixulê wa ye ew elaqetê me pê nîne ew vêca Serokê Herêmê wê ekîd ew cihê biryarê ku standî wê Wê pê re bê behskirin, wê ewamir herine jê re île axirî ev şolê we elaqetê me pê nîne. Bes ême wek ku em tekîd dikin û xelas hate rawestandin. Madem hate rawestandin xelas temam. Baş, şîreta te ji Şîreta me her insanek her her insanekî ku îqama wî temam bûyî Di niha de îtîbaren ji roja lehdê li vir dibe yekşem, ême em rojava em bê roja lehdê. Wê herê muraceayê îqamata bike lê wê muraa wed'ê korona jî bike tebîî. Wê îqama xwe wê wergirê, wê nû bike bê ku deman îçtîmaî bidê. Weke berê. Ev na em tekîd dikin. Me kariye em vê bikina bi nisbetî ve. Heta gelek hewadirê me bi tebîî bi biryara wekû berpirsê Mekteb Elaqat Kak Seîd Omer lîjan beriya niha jî herikên û çûn gelek mesûlîn hatine dîtin çi li muhafaza çi li îqamata çi li devera dî lê Eva vê tariyê yekser dîtina mekteba cenabê Serokê Hikûmeta Herêmê hate dîtin. Ew mesder qerar e. Ew cihê hêvî umûda vî miletî ye. Yê ku pirsyar dike li wed'ê vî miletî ew bêhtir dikarin îlaca vî wed'ê bikin. We elhamdulillah hate elackirin û em spas dikin. Yanî niha penaberên Rojavayê Kurdistanê ku li Herêma Kurdistanê dimînin dikarin bêyî dudilî, bê tereddud berê xwe bidin îqamata bê ku tu pereyên demana îçtîmaî bidin. Belê îtîbaren ji roja yekşemê her kese karê re muraceayê îqamata bike û spas ji we re jî û spas. Li ser amadebûna te.